Diçime stûdyo me ya Qamişlo, Muhîdîn Şêx Alî, sekreterê Partiya Yekîtiya Demokrat ya Kurd li Sûriya li Wehdê. Mîvanê min e birêz Şêx Alî bi xêr hatî. Kêfxweş im ku tu di bultenê de dibî mîvanê min. Dixwazim gelek pirsan ji te bikim bi rastî. Dixwazim ji Efrînê dest pê bikim. Tu heta dawî li Efrînê bûyî, piştre Efrîn çû di netîceyê de hate dagîrkirin. Dixwazim bizanibim li gor nerîna te pêşeroja Efrînê çi ye? Di dema pêş de çi tê serê Efrînê? Kurd Efrînê vedigerînin yan jî weke birêz Sekreterê Partiya Pêşverû dibêje Efrîn dibe weke Iskenderonê dawî lê tê dibe beşek ji axa Tirkiyê. Belê, silav û rêj kak Dilbixwîn ji te û temaşevanên Rûdawê re. Bi rastî Efrîn îro di rewşekê de ye, rewşek zor taybet û awarte ye. Nexasim piştî dagirkirina Tirkiyê ji herêma Efrînê re bi alîkariya cîhadîstan, evê ku bi navê opozisyona Sûriyê tê naskirin û ew koalisyona Îtîlaf ya muarada Sûrî di nav de. Ev rewşa zor awarte û taybet ku xelkê Efrînê tê de dijî ji ber Kiryarên ku bi serê xelkê sivîl de tên, ev kiryarên rojane ku berdewam in, ev ez bêtirî salek e. Ev kiryarên ku her tiştê hemî nirxên mirovahî têne binpêkirin, ne tenê nirxên mirovahî têne binpêkirin, her wiha bi hemî qebhet û hovîtî, kovîtiyek ecêb dagirkeriya dewleta Tirk û cîhadîst kiryarên xwe rojane yanî çi revandina xelkê sivîl, çi talankirina hebûna xelkê, çi dizî yanî bi rastî zerrey mitqalî zerre ji exlaqê mirovahiyê li ser va opozisyona Sûrî ê ku li Efrînê Pêşeroja Efrînê dibe çi birêz Şêx Alî li gor nerîna te? Çi tê serê Efrînê di dema pêş de? Wê qedera Efrînê çi be? Çawa bira can? Wê qedera Efrînê di rojên pêş be pêş de di dema pêş de wê çi be? Belê. Ew bi xwe Efrîn çendî çendî herêmek kurdî ye, ew qas jî herêmek sûrî ye. Xaka Efrînê beşek ji xaka Sûriyê ye. Belê. Ev derbasbûna hêzek biyanî wek ordiya Tirk derbasbûna herêma Efrînê di bin navê Şaxa Zeytûnê ev binpêkirina hemî qanûn û zagonên navdewletî. Lewre ev dagirkirina Efrînê, binpêkirina hemî mafên mirovan bi destê cîhadîstan saqit e, qanûnî yên, siyasî yên, exlaqî yên, meselê husnilcîwar. Ji ber wê ya krîza Sûriyê her diçe kûrtir dibe. Yanî lewre mana Tirkiye û cîhadîstan li Efrînê meselek demkî ye. Ne Kî derdixe birêz Şêx Alî? Mecbûr e piştî 8 sala. Wê kî wê kî Tirkî û wan cîhadîstên ku tu behsa wan dikî ji Efrînê derxe? Kurd wê derxin yan jî Rûs yan hikûmeta Sûriyê? Belê, ew bi xwe ji berjewendiya Rûsya û Emrîka ye ku pirsa Sûriyê bête çareserkirin. Di çerçewa çareserkirina pirsa Sûriyê de ordiya Tirk ji Efrînê vedikişe sînorê xwe yê navdewletî, lewre jî ew hêzên cîhadîst Ê ku kadroyên DAIŞ û El Qaîdê di nav de cî girtine, ti mane ji hebûna wan re namîne û îrada xelkê me yê Kurd ser û ber çi li Efrînê çi wekî dî seranserî Sûriyê dibêjin na ji berdewamiya hebûna cîhadîstan û pozisyona Sûriyê ev ê hovane li dijî mafê mirovan pêşeroj ne ji wan re wê bi rehetî tenê Tirkiye dest pişta piştgiriya wan neke û vek vekişe sînorê xwe navdewletî ew hêzên. Opozisyona Sûrî ti mena ji wan re namîne, bi xwe jî ji ber hev ê belawela be. Lewre ji xwe helwesta fermî ya dewleta Sûriyê helwestek erênî ye di warî ew ê de, di warî ku Tirkiye gerek ji Efrîn û ji xeyrî Efrînê çi Bab, Cerablus, Ezaz û her wiha Idlibê Tirkiye vekişe sînorê xwe yê navdewletî. Yanî ji ber wê ez dikarim bêjim hêzên xwecihî Kurd, Qesede, helwestê fermî ê dewleta Sûriyê, berjewendiya navdewletî, Yekîtiya Ewropa, Rûsya, Emrîka hemî ji vir wa bi hêla çareserkirina pirsa Sûriyê. Di vê Sûriyê te birêz Şêxanî te behsa Sûriyê kir. Berdewamiya Tirkiye û cîhadîstan li Efrînê ti mane jê re tune, Efrîn vedigere ji xwediya re. Kurd Kurd dikarin çawa bi Sûriyê re bidin û bistînin? Yanî divê siyaseta Kurdan li hemberî Şamê çawa be? Erê ew serdefter serdefter nav nîşana herî sereke ji bo me wek Partiya El Wehde Yekîtiya Demokrat û her wiha piraniya mutlaq ji tevgera Kurd li Sûriyê em dibînin çareserkirina me Pirsa, çareserkirina pirsa me li Şamê ne li deverek diyê, ne li Washingtonê ne li Moskowê, dizanî. Ha, lewre di vî warî de yanê çendî bi mantiq û zar zimanê diyalogê li gel Şamê yani ev rêya herî sereke baştirîn metod bo me Diyalog bi dewleta Sûriyê re ji bo Sûriyek nû, ji bo destûrekî nû. Diyalogeke cidî heye bi Sûriyê re birêz Şêxalî. Zimanê Kurdî li rex zimanê Erebî fermî bête erêkirin. Belê, diyalogeke cidî niha bi Sûriyê re heye? Ew diyalog welê ne otostrad ne serrast zanî wek wek prensîp nêrina me wek mebde em dibînin ev diyalog li gel Şamê bête parastin li cî be lê li ba Be'es Partisi serkirdayetiya siyasî ya Şam ya dewleta Sûriyê Xurûr heye, Virusul xurûr. Lê mesele tişek din hûn hûn weke Partiya El-Wehdê. Diyalog dikeve zîgzag. Hûn di nava Encûmena Sûriya Demokratîk de ne, Amerîka piştgiriya we dike. Sûriye dibêje hûn girêdayî Amerîka ne, heta navekî xiyanetê jî li we dike. Yanî hûn divê pêwendiyê xwe ji Amerîka qut bikin. Hûn amade ne pêwendiyê xwe ji Amerîka qut bikin yan jî Amerîka garantiye deman e ji bo Kurdên Sûriyê. Ku Kurdên me yên bi taybetî PYD û TEV-DEM û Hêzên Sûriya Demokratîk û Encûmena Sûriya Demokratîk hemû wan Amerîka ji xwe re kirine pişteke xurt. Amerîkî ji bo we garantî ne, deman in, pişt in? Belê. Ew Encûmena Sûriya Demokratîk mesede wek baskê siyasî ji Hêzê Sûriya Demokratîk re bi rastî Danheva xelkê Sûriyê çi Kurd, çi Ereb, çi Xiristiyan, çi Tirkmen, çi wekî dî hêzê herî sereke piştî hêza dewletê. Ev rola rola Qesedê û Mesedê rolek erênî ye li seranserî bakurî Sûriyê û ji bo pêşeroja Sûriyê. Ji xwe dinya alem dizane ku hêzê Qesedê Rolê herî sereke karîbû pê re be di têkbirina hêzê DAIŞ û terorîstan çi li Baxoz çi wekî dî. Lê bi alîkariya Amerîka bû ew. Ew bi alîkariya ew bi alîkariya ragihandinê. Ew bi alîkariya balafirên şer yên Amerîkî bû. Hûn amade ne biçin Şamê û pêwendiyên xwe ji Amerîka qut bikin? Ev em wek partî wek em bêjin em alîkar û beşek ji Meclîsa Sûriya Demokratîk ev ji bo û li gel hêzên koalîsyona navdewletî bi serpereştiya Emrîka eva ji bo têkbirina Têkbirina DAIŞ û hêzên terorîst e. Ew metirsiyê DAIŞ berdewam e. Ev metirsiya DAIŞ berdewam e. Lewre. Ev hevkarî li gel Ewropî, Yekitiya Ewropa û Koalîsyona Navdewletî û Emrîkî dê berdewam be. Ev di xizmet gelê Sûriyê de seranser di xizmet Tirkiye û Iraq û Rojhilata Navîn de. Yanê çendî ev koalîsyon bi huzûra Mesedê û Qesedê di xizmet civaka Sûriyê û pêşeroja Sûriyê û di xizmet Cîbicekirina çareseriyek aştiyane ji pirsgirêka Sûriyeyê li gor biryara 22 54 ê navnetewî. Ev xîtaba Be'es Partisi ê Şamê Sana Ajansi ev xîtabek kêmrastgo ye. Belê. Lê min xwest vê bizanibim birêz Şêx Alî. Min xwest ez vê bizanibim. Û nerastgotinê de ewa ji bo me ne pîvan e, ne miqyas e. Okey, na min xwest ez vê bizanibim. Hûn amade ne pêwendiyê xwe ji Amerîka qut bikin û biçin Şamê, pirsa Kurd li Şamê çareser bikin? Tu bi xwe dibêjî Şam cihê çareserkirina pirsa Kurd e. Hûn çima pêwendiyê xwe ji Amerîka qut nakin û naçin Şamê li gel hikûmetê rûnanin û meseleyê munaqeşe nakin? Belê, ev wek prensîp ew biryar li cî ye. Biryarê me li Şam û diyalogê ye û berdewamiya koalîsyonê û hevkariyê li gel koalîsyona navdewletî li dijî terorîstê ew jî her û her wê li dar bê. Meselê hebûn hebûna Emrîka li Şerqî Bimic û Çemê Ferat Ne Mesedê ew anî, ne Kurda ew anî, ne Partiya El Wehdê Emrîkan û Koalîsyona Navdewletî hanî Sûriyê û têkilî pê re ava kirî. Li ser daxwaza Kurda Emrîkî têkiliya dikin û nakin. Nexêr. Ji ber ku Emrîka û dinya û Koalîsyona Navdewletî motacî, îhtiyacî Kurda bûn, îhtiyacî Mesedê û Qesedê bûn. Lewre ev têkilî li dijî DAIŞ berdewam e. û wê yanî ne ne li dijî ne li tersî kar û xebatê ji bo çareseriyek aştiyane siyasî ji krîza Sûriyê re. Pirsgirêka di navbera ENKS'ê û PYD'ê de çawa tê çareserkirin? Hûn weke Partiya Li Wehdê berê di nava ENKS'ê de bûn. Bi kurtî zehmet nebe. Ji ber ku tu ji her du aliyan ve jî baş dizanî pirsgirêk çi ne, dixwazim nerîna te bizanibim. Li gor nerîna te çawa dikarin nêzikê hev bibin, bi hev re kar bikin? Belê, ew bi rastî hemî piştî heşt salan ji krîza Sûriyeyê divê hinek ders û îbret. Îro rû bi hewceyî rewş bi tevayî li Sûriyê, li bakurê Sûriyê di nav me Kurda de Ser û ber bi hewceyê rûpelekî nû yê ji danûstandinê û ji lihevkirinê û rêkeftina. Ha, di navbera ev te anî ziman enekese wek ew bi xwe enekese li gel îtîlafa Sûriye opozisyonê, ew opozisyona Sûriye îtîlaf ê ku enekese beşek kîmawî jê Di mîkanîzma siyaset û ragihandin û li vê wê de ewana di hundir Efrînê de rolekî neyînî, rolekî zor xirab mixabin lihîstin. Ew karin li xwe vegerin, ene kesetkarê li xwe vegere endamtiya xwe li gel Tîlafê Sûrî evê hevpar li gel cîhadîstan li Efrînê Ku hemî qebhet û hovîtiya li dijî însanê me yê Efrînê dikin, ji eva bibe wê bibe mifte, wê bibe kilîtek ji bo vekirina rûpelekî nû di têkiliyan de. Ji PYD'ê çi tê xwestin birêz Şêx Alî? Ji PYD'ê çi tê xwestin? Bi kurtî. Ji PYD'ê jî çi tê xwestin? Ev PYD wek beşek ji rêveberiya xweser ya heyî zanî. Ev bi xwe di danûstandinê de di karê hevbeş de di tîfaq û lihevkirinê de li gel PYD her wiha li gel PDKS'ê çerçewa me xwe bi xwe de em karin lomê hevdû bikin, rexne hevdû bikin û bi her hawî Rûpelekî nû em karibin vekin ji bo piştî heşt sala ji krîza Sûriyê û ev qas tecrûbe û serpêhatî bi ser me de hat ji bo û em karibin li gel hev destê xwe bidin hevdu li hember metirsiyên DAIŞ û hewldanên ku fewda û serberdayetî. Li Cezîrê li Şerqî Ferat çê bibe ji ber hin gefgurên cîranên me yê bakur gefgur li dar in. Yanî husnul cîwar ne li dar e, gefgur tehdîd li dar e. Muhîdîn Şêx Alî, Sekreterê Partiya El-Wehdê ji Qamîşlo mîvanê min bûyî ji berî ji bîr bikim di nava sekreterên partiyên Kurdên Rojavayê Kurdistanê de bi rastî Kurdiya te ciya hemûan paktir û zelaltir e. Gelek spas Muhîdîn Şêx Alî, Sekreterê El-Wehdê.